Bismillahirrahmanirrahim. Tevlîhevbûna mêr û jinên nemehrem. Gelî civata Muslimanan û xwişk û birayên hêja. Piştî ku Xuda însan li rûyê erdê xelq kir, bi wasîta pêxemberan jê re qanûnên heyatê şiyandin. Paşê însanan bi qanûnên Xuda emel nekirin. Wan ji bal xwe hinek qanûnên beşerî peyde kirin. Lê qanûnên Xuda û nîzamên beşerî temama ji hev cuda ne. Gelek car bi eksa hev in jî. Mesela, Xuda zina heram kiriye û gerandiye ji gunehên mezin. Lê qanûnên beşerî zinayê serbest kirine. Xuda vexwarina her qismê şerabê û maddên serxweşiyê heram kirine. Lê qanûnên beşerî helal dêrane. Riba, faîz, di qanûna Xuda de heram e û ji gunehên mezin e. Lê qanûnên beşerî muamela ribayê helal û meşrû kirine, heta teşwîq jî dikin. Gelo dema mirovê misliman evan kar û muamelên heram bike çi ferqa kesên misliman û xeyrî misliman dimîne? Hem gava mirovê misliman di van karên heram de dewam bike û bi xwarinên heram meîda xwe tije bike, bi îfada Pêxember aleyhîsselam ro bi ro dilê wî reş dibe, ji riya rast dûr dikeve, tiştên heram jî helal dibîne, Xweda muhafaza bike. Eger bawer bike helalek heram a yan heramek helal a, wê demê ji xwe temamen ji dîn jî derdikeve. Neûzubîllah. Îdî wê demê hîn dibe û heram jê re helal xuya dike. Xuda kesên wiha ji munafiqên dîn hîsab kirina. Dibêje, El munafiqûne wel munafiqat ba'zuhum min ba'zin ye'murûne bil munkerî ve yenhewne anil ma'rûfî ve yeqbîzûne eydiyehum nesullaha fenesiyehum. Sûretê Tewbe Ayeta 67. Ewan munafiq û dirûwên mêr û jin hemû ji hev in. Yanî karê wan hemûyan yek a. Awanan hey dostên hev in. Lewra awanan fermana kesan bi kirina tiştên nebaş û xirab dikin û mirovan ji karên qenc jî vedigerênin. Digel ku hêz û quweta wan heye jî tu tiştek di riya Xuda de serf nakin. Hem wan Xuda ji bîr kirine, yanî her wekî Xuda ji bîr bikin qet fermanên wî pêk nayînin. Îdî Xuda jî wan ji bîr kiriye, yanî her wekî wan ji bîr kiribê îdî li wan rehm û kerema xwe nake. Gelî xwişk û birayên ezîz û hêja! Evan belayên me gotin yanî helalbûna zina û şerab û ribayê û gelek tiştên dîtir ku hemû jî di qanûna îlahî de heram in, ji me re ji dewletên xerbê tên. Hêdî hêdî di me de bi cî dibin. Ne heyf ji me misilmanan re ku îro em bi qanûnên Emrîka, Îngîltera û Fransa û Îtalya û Îswîçre tên îdarekirin. Loma ku îro di nav miletên misliman de helal û heram hemû li nav hev ketina. Yek ji van qanûn û adetên ku zidd û eksa qanûnên Xuda ne, tevlîhevbûna jin û mêra ye. Dînê Xuda, Îslam, tevlîhevbûna mêr û jinên nemehram heram îlan kiriya. Lê ne heyf ku îro jin û mêrên me yên misliman nemehrem şev û ro di her qismê heyatê de di nav hev de ne. Nebî nebî em zordestiya qanûnên beşerî ji xwe re bikin fetwa û vî karê heram ji xwe re caiz bidêrin. Wellahî qanûna beşer qebûl bike û rê bidê jî Xuda vê rewşê qebûl nake û wê hîsaba wî jî ji me pirs bike. Gelî xwişk û birayên ezîz! Malûm e Xuda jin û mêran ji hev cuda û ferq xelq kirina. Bi quweta bedenî, bi exlaq, bi cesaret, bi zanîn, bi her tevger û rêveçûnê ji hev cuda ne. Hem Xuda di nav van her du cinsan de cazîba şehewî xelq kiriya. Her du teref jî bi weswese û teşwîqa şeytanî dixwazin li bal hev bin, nêzîkî hev bin û di nav hev de bin. Lê Xuda vî halî heram dêraya. Lewra gelek zerer jê peyde dibin, zina jê çêdibê, nesla însan winda dibê. Wê demê tu hurmet û qîmet ji bo însanan namînê. Ew heyat dibê heyata heywanî. Resûlullah dibêje, Dema zina û riba li welatek belav û bi cî bibin, êdî mirovên wî welatî bi xwe xwe kirine misteheqê ezaba Xuda. Yanî wê ji nêz de Xuda bi wan de ezabek daxînê û wan li vê cîhanê ceza bike. Gelî xwişk û birayên ezîz û misliman û bawermend! Ji bo me mislimanan layîq û lazim ew e em li pey rêça pêxemberê xwe û sehabiyên wî bimeşin. Da ku heyata me ya vê cîhanê xweş bê û li meydana heşrê dema em têkevin tengasî pêxemberê me ji bo me şefaet bike. Lewra ew bi xwe dibêje, Kesê ji umeta min be û mutabaeta sunetê min neke, li pey kes û qanûnên dîtir bimeşe, wekî wan heyata xwe dewam bike, roja heşrê ew nabe misteheqê şefaeta min. Ez jê re şefaet nakim. Di dewra pêxemberê Xuda de jî Xuda gelek ehemiyet û giringî daye vê meseleyê. Binêrin Xuda ji bo jinên pêxemberê xwe çi dibêje, Ve îzâ se'eltumûhunne metâ'en fes'elûhunne mîn werâî hîcâbin. Gelî Mislimanan! Dema îhtiyacikî we çêbû ku hûn ê ji jinên pêxemberê Xuda tiştek bixwazin yan tiştek pirs bikin, ji paş perde bixwazin û pirs bikin. Resûlullah jî dibêje, Gelî ummeta min, nebî nebî tu kesek mêr ji we di gel jinek xerîba nemahrem di cihkî de bi tenê xwe bimînin. Lewra dema jin û mêrek ji hev re nemahrem di mekankî de bi tena xwe bimînin, ew ê sisiya di gel wan şeytanê leîn a. Heman karê Nebaş davêjê dilê her du aliyan jî. Diya me Umm Seleme dibêje, Piştî ku ji bo sergirtin û nuxmandina jinan ayet daketibû, rokê muezinê Resûlullah Îbnî Ummî Mektûm hate bal wî. Ez û hewiya xwe Meymûne jî li bal wî bûn. Resûlullah ji me re Resûlullah ji me her duwan re got, Ji bal vî mirovê xerîb rabin xwe winda bikin. Me got, Ya Resûlullah, ew ji her du çavan kor e, me nabînê. Ewî got, Ma qey hûn jî kor in, hûn wî nabînin? Gelî xwişk û birayên Misliman! Rehberê me Resûlê Xuda tu car û bi tu hawayî bi destê jinên xerîb negirtiya, digel wan musafehe nekiriya û bi dest ji wan bey'et negirtiya. Êdî îro di nav me misilmanan de bûye adet li her cihî jin û mêrên nemehrem wekî mêran destê hev digirin, musafehe digirin, hev hemêz dikin û hev radimîsin. Navê wê jî danîne moda yan medeniyet. Lê hûn qenc bizanin em ji bal xwe çi navî lê deynin jî dînê Xuda vî karî heram qebûl vî karê heram qebûl nake. Lewra destgirtina jinên nemehrem heram e ji bo mêran. Rûniştin û sohbeta digel wan di cihên tenha de heram e. Jin çi sergirtî û nixmandî bê çi vekirî bê. Resûlullah dibêje, Haydar û hişyar bin. Dema jinek misliman xwest birekê de herê, bira digel wê yek ji mehremê wê hebê. Bê aqrebakî xwe dernekeve sefera dirêj. Û dema jin di malkê de bi tena xwe di malkê de bi tena xwe bê, bira mêrekî xerîb bi tenê neçê bal wê. Xuda şiûrek rast bide me. Da em şîretên Pêxemberê xwe terk nekin û li pey nefsa xwe neçin. Amîn.